وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبالله نستعين. Gelek kesê teyn ev roke dê tûşî nexweşiya tayê bin. Ku ta dê ê tewana eb şevê neşên binvin ji ber vê tahenê. Her wextekê, her demekê ta hate bizane ev tahenê dê gunehê te jê bit û gunehê te nahêlit. Cabirê kurê Ebdullahî, Xwedê jê razî bit, bêje carekê Pêxemberî eleyhî selatû weselam hat mala deyka Saîbî yan deyka Museybî, van her du nava dibêjinê. Wextî hatî mala wan a Pêxemberî dît eleyhî selatû weselam deyka Saîbî yê recifit, recfeyê hatiyê. Pêxemberî çi got eleyhî selatû weselam? Malekî ya Umme Saîbî! Tu zevzîfî ne? Gote ey deyka Saîbî! Tu yê recifî, te xêr e? Deyka Saîbî got, El-huma, la barakallahu fîha. Gote Pêxemberî eleyhî selatû weselam tayê hatî min. Ev recva henê tu dibînî ji tayê ye. Dîvda got, La barakallahu fîha, yanî Xwedê Teala bereketê neêxitê. Pêxemberî çi caba Ummu Saîbê da? Gotê, La tesubbil huma. Gotê tu qesa û godnê dikirêt nebêje tayê. Boçî qesa û godnê dikirêt nebêje te tayê? Fe inneha tudhibu xetaya bne Ademe kema yudhibul kîrel xebethel hedîd. Rewahu Muslim. Gotê tu qesa û godnê dikirêt nebêje tayê. Wekî ev rûke nesaxiyek dê te yekê dê qesa bêje di vê nesaxiyê û ev e çi ta e û xwezî ta he nehat ba min û eva mala min mîrat kir û vê tayê e ne baş e û çend nexweş e û yanî got nêdikirêt û qese dê ji devî derkevin. Pêxemberî got eleyhî selatû weselam qesa nebêje tayê. Nebêje Xwedê Teala bereketê neyêxitê. Gotê hindîke ta e gunehêt benî Ademî mirovî jê dibit Ka çawa demê jeng pîsatî ji asinî biçit û namînit. Yanî ev rûke gelek giring e tu vê çenda henê bizanî. Ev tat ê te serê te, ka çawa asinekî tu bînî, ev asinê henê jingarê girtî, yê pîç bî, tu rabî vî asinê henê çerx bikî û paqij bikî û delal bikî, Çawa ew qirêje jê vedibit aha wesa gunehê di benî Ademî jê diçin. Vêca demê ev rûke ta bête te, ev ta henê bo te bi xêr e. Ev ta henê bo te bi xêr e, qesê dikirêt, godinê dikirêt, di derheqî da nebêje. Heta Ebû Derda dibêjit, bêjit, Huma leyletîn kefaretu sene. Subhanallah. Bêjit ta şevekê bê te yanî gunehê salekê jê dibit. Dê gunehê salekê bo te jê dibit. Vêca ev ta henê bizane dê gunehê te jê bit, herwesa gunehê te nahêlit demê bê te, bila keyfa te bê demê bê te, çimkî însan gunehkar e, guneha dikit, bêemriya Xwedê Teala dikit, ev ta henê jî egerek e ku Xwedê Teala guneha pê jê bit. Dua ji Xwedê Teala dikim, Xwedê Teala sebrî ser her nexweşiyekê bidit me, şîfayê bo her kesekê virê kit, me ji wan kesa hesêb nekit, di demê musîbetê de di nesaxiyê de qesê dikirêt û gotinê dikirêt bêjit. Amîn, amîn, welhemdulîllahî Rabbîl alemîn.